Êvara we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave. Temaşevanê me mijarê xeleka me ya vê hefteyê derbarî fermana 73an a Şingalê ya li ser gelê Êzîdî ye. Berbanga sisiyê tebaxa sala 2014 e hayê civaka Êzîdî ji tiştekî tune ye ji nişkê ve çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Şingalê kirin. Qêrîna dayik û zarokan esman dagirt. Kesê ku nav li xwe dikirin Şingalê diparêzin bêyî ku fîşekekê berdin dev ji Şingalê berdan û ew neparastin. Tenê komeke biçûk ya gerîleyên azadiya Kurdistanê xwe gihandin Şingalê û bi hewara gelê Êzîdî ve hatin û ew parastin. Ji ber hêza mezin ya çeteyên DAIŞ'ê heta ku gerîle gerîleyên azadiyê ji çiya daketin û şervanên Yekîniyên Parastina Gel YPK û YPJ YPK û YPJ riyên mirovî ve kirin bi hezaran kesên bêguneh, Êzîdiyên bêguneh komkujî kirin û revandin. Keçên Êzîdiyan li sûk û bazaran hatin firotin. Lê niha temaşevanê me sîwana Êzîdiyan xwe din sîwana rêveberiya xweser de xwe birêxistin kir û xwe birêve dibin. Temaşevanê me gelo ermanca êrîşa DAIŞ'ê li ser herêmên Kurda bi taybet li ser Êzîdiyan armanca wê çi bû? Him jî temaşevanê me çima hikûmeta Bexdê yan jî pêşmergeyan Şingal neparastin ew bi tenê hiştin û reviyan piştî neh salan ji salvegera fermanê halê hazir rewşa Şingalê çi ye? Piştî têkçûna DAIŞ'ê civaka Êzidî ji xwe re statoyeke ava kiriye, statoya rêveberiya Şingalê. Lê heta roja îro jî êrîş li ser wê têne kirin, dixwazin vê statoyê têk bibin. Armancê wê çi ne? Ji bo naskirina rêveberiya xweser a Şingalê pêwîstî bi çi heye temaşevanên me? Ev pirs û gelek pirsê dîtir jî temaşevanê me. Em ê mêvanê xwe yên rêzdar re birêz Xwedêda İlyas hevserokê Desteya Rêveber a Şingalê di riya Skype re gotûbêj bikin. Birêz Xwedêda tu bi xêr hatî bernameya me. Belê. Temaşevanê me hem jî birêz Ziyad Rustem endamê mala Êzîdiyan yê Herêma Cezîrê ew jî li stûdyo bi me re amade ye. Birêz Ziyad tu jî bi xêr hatiye bernameya me. Spas nav xêrê dibê. Gelek spas. Temaşevanê me em ê bernameya xweş birêz ba Xwedêda dest pê bikin ji Şingalê. Careke din dema te baş be birêz Xwedêda ji xwe me behs kir ku siyê tebaxa 2014 de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Şingalê kirin. Yanî pirsa me ew e êrîşên DAIŞ'ê li ser herêmê Kurdan bi taybet li ser gelê Êzîdî li ser Kurdên Êzîdî tê çi wateyê? Belê birêz Xwedêda tu dengê me digirê ya na? Belê no deng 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 nû ma dengê Kerim bek te te persa te pirsan fêm kir ya na? Pirsa me ew bû êrîşa DAIŞ'ê li ser herêmên Kurdan bi taybet li ser Kurdên Êzîdî tê çi wateyê birêz? Yani tamam tamam dengê te nebihîst hemû bes ew yani êrîşê DAIŞ ser tamam ser miletê Kurd. Birêz Ziyad em bên ba te têkelî baş bi pêr nehatiye girêdan dibe ku pirsgirêka înternetê hebe yanî em behsa armancên êrîşê dikin yanî êrîş li ser gelê Şingalê hate pêkirin ser Kurdên Êzîdî armanca wê êrîşê çi bû birêz Ziyad? Belê dubare jî êvar baş ji bo we ji bo hemî temaşevanên Rojava TV û di vê munasebetê jî em dixwazin hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê Şehîdên Êzîdxanê, şehîdên 73 fermana em bi bîr bînin û bi rêzdarî jî bejne xwe li beramberî wan bitewînin. Rastî wek we jî anî ziman yanî sê tebaxa em bêjin 2014 rojekî yanî dexmeyek reş bû di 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 aniya dîrokê de taybet yanî em em bêjin sedsala 21emîn de ne mirovahî behsa demokrasiyê dike, behsa mafê mirova dike, behsa em bêjin tiştên ji êşî kuştinê derbas bûne. Alem behsa pêşketinê dike, jiyanek hevbeş û fermanek vî rengî rabe. Yanî bi rastî jî tiştekî nû bû. Em bêjin em kesê ev cîlê niha ku em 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 jiyan dikin me me ferman guhdar kiribûn, me ferman bihîstibûn, me hinekî ser xwendibû ama me jiyan nekiribû. Ji bo wilo jî li gorî em ev neh sal ser ve derbas bûne û em belkî me wekû xelkê Şingalê me êşa wê yanî malbata xwe de, di zarokên xwe de me nedît ew kuştin serjêkirin lê ama em 100% di wê êş û wê kulê de me jiyan kiriye. Lê piştî neh sala lêvegera ku em lê vedigerên çima bûye, kê kiriye, ji bo çi hatiye kirin, armancê wê çi bûn diyar e. Yanî dewleta Tirkiyê ya ku îro berî du roja Kerkûkê dike nav xerîteya xwe ya Osmanî de û ji 2012 ve destpêka ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, êrîşî me dike, şerê me dike, statuya ku me qebûl nake û bi birêyên em bêjin ne dîrek yanî xwe şerê me bike, birêyê Cebhetû Nusra û nizam komên çete yê ku bi nav Ceyşul Hur Rojavayê Kurdistanê de ber xwe hetanî hêdî raste rast jî bi eskerê xwe yanî derbasî erdê Rojavayê Kurdistanê bû. Yanî girêdana wê bi Şingalê ve qutkirina em bêjin Kurdistanê ji hev parçe bike tevlî ku çar parçe ye ama di nav de jî hîn parçe bike. Tê diyarkirin ku DAIŞ wecihê em bêjin yan jî rûyê ê reş ji xwe rûyê em bêjin dewleta Osmanî û taybet dema Erdogan de yanî hem rûyê reş e hem wê ala xwe yê reş xwest ku êrîşî Şingalê bike û koka Kurdayetiyê çiya Şingalê de ji ber ku 72 fermanên ku li ser Êzdiya re bûn hemil çiya Şingalê hatine şikandin û bêguman fermanên ser Kurda bi giştî li çiyan de tên şikandin wekû îro em bêjin heger li Zapê bê heger li çiyayên Kurdistanê yê cuda cuda bê tim li çiya fermanên ser Kurda ji ber ku heme her hemleyekî wan bi yanî li gorî me wekû fermanekî ye dixwaze qirkirina Kurda bike tim li çiya dişkê ji bo wilo jî xwest koka Kurdayetiyê li li Şingalê têk bibe ji ber têkbirina êzdatiyê wekû ol wekû netew ji ber ew dizanin yanî yek netewa netewa Kurdî ye ola êzdatî bingeha wê ye ji bo wê jî xwest di wir de Kurdayetiyê yanî em bêjin tune bike wê hestê Kurdayetiyê biroxînê ji ber ku armanca wî ser Şingalê û meselê Dîlgirtina jina taybet yanî tiştekî tîne bala mirov gê fermanê berî hezar salî çawa radibûn bi çi rengî radibûn ew îslama radîkal ya ku wî zemanî ji xwe re dîtin fetwa û şer'iyet di danê de ji bo ku kesekî ne weke min bê mecbûr serê wî jê bikim ji bo wilo jî diyar e ku têkbirina êzdatiyê têkbirina kurda bû ji bo wilo Şingal hedef girt ji ber sembolekî Şingalê heye li ber em bêjin Fikr û felsefeyên kurdî yê ku çend şoreş rabûne tim Şingalê ji xwe dikin wekû mînak, dixwest Şingalê van qas serhildanê kurda têk bibe. Ev armanca wî ya ku em bêjin sereke bû. Encamên biçûk yên cuda yan jî yê ku pêre pêre derdikevin, kuştina, talankirina, em bêjin hêsîrkirina, dîlgirtina jina ye, ev heme bê ew bazara wek te got li bazarên Dinyayê bên firotin ev hemê mulheqatê wê ne yan jî encamên sanewî ne wek tê gotin bes ama ya wî sereke têkbirina tiştekî navê Kurd bê. Baş e. Birêz Xwedêda careke din bi me re amade ye. Birêz Xwedêda dengê me tu baş digire? Baş e. Birêz Xwedêda birêz Ristem behsa êrîşan dike, armancên êrîşan dike. Yanî ermînca armanca êrîşa DAIŞ'ê li ser Şingalê tenê tunekirina Êzîdiyan bû yan jî armancekî wê yê cuda hebû birêz Xwedêda? Na, teban armancê armancê dewleta Tirk vî fikrî fikrêka 2014 hate avakirin mixabin ne 2014 berî 2014 ev sîstemek 2007 hate avakirin gor gor sîstemê Şerqul Ewsat haka zimanê Kurdî tune bê ji kokê bête rakirin netewê kiçik wek Ermen wek Siryan wek Aşûrî netewê kiçik nedine qebûlkirin ew sîstem 2007 hate avakirin Yanî 2014 pêk anî, pêk anî. Mixabin evîn miletê Êzidî ji kokê rakin, zimanê Kurdî ji kokê rakin. Yanî wextê ke 2014, wextê sala 1914 heta hejdê Herbil Alemiye li Ula yanî wisa yanî her karek dana meşandin tinebûna tinebûna Kurda û bê ke îhtirafê Kurda zimanê Kurdî bi axa Kurdistanê. Yanî sedsalê wan temam bû, sedsalê wan temam bû. Di sala 1923 tifaqa Lozanê çêkirin. Yanî îsal derbasî wê tifaqê wê tifaqê kirin. Dîsa mixabin her dîsa sîstemê êka li Şerq Ewsat tê meşandin hew her ew sîstem sedsalî dane meşandin tinebûna Kurda tinebûna Kurda dine meşandin. Yanî planekî qirêj Planekî ew ser miletê Kurd tê temaşandin, taybet miletê Êzdî. Ew ê bijîn wextê ka miletê Êzdî me ji kokê re rakir, Kurdistan namîne, zimanê Kurdî namîne. Yanî ew çend mihawirê dikin, çend siyaseta qirêj dine meşandin, hezarê sala, hezarê sala ka civaka wek civaka resen, civaka ka bîr û behweriyekê ve girêdayî, Ti cara ti pîlanên qirêj, ti siyaseta ji derve vala nikarê vê civakê tune bike. Bi 1450 salî her vê fermanê vê fermana qirêj vî sîstemê ê qirêjê dine meşandin heke vê civakê bine tune. Yanî wextê ke civaka Êzdî mihawirê dikin civaka Êzdî qir bikin wextê hingê miletê Kurdistan jî hate qirkirin. Wextê miletê Kurd jî qir bû hingê civaka Êzdî jî wê qir bê. Yanî hemû girêda yek e. Çima? Ke niha em lî binêrin Efrîn. Niha em lî binêrin Êzdiyê li Efrînê. Êzdiyê Çingalê. Êzdiyê Bakur. Êzdiyê ê Rojhilat. Ew jî bûne çar perçe. Em mesîrê mesîrê Kurd û Kurdistanê, zimanê Kurdî hemû pê ve girêdayî. Yanî ew mihawirê dikin, mihawirê dikin heke Kurd û Kurdistan nemîne. Li vê li vê nuqteyê de ke em lî binêrin civaka Kurdî civaka Kurdî ke dibêjin me divê mixabine ke dibêje me divê em siyasetekê bidine meşandin her yekî ke siyasetmedarê dibêje me divê her çar perçeyê Kurdistanê ke em bibine yek. Kurdistan 71 milyon in nikarin nikarin îtîfaqekê nêv xwe de bidin avakirin. Çima Şerq el Ewsat Şerq el Ewsat ke em lî nêrin dewletê kiçik dewletê ê kiçik weke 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 Qeter weke Behrên yanî hêjmara wan sê milyon çar milyon dewletê de avakirin. Yanî ev rexneyê herî mêstir ser ewê ke dibîjê ewê ke dibîjê ez Berpirsyarê Kurd û Kurdistanê ma ez, ez Kurdistanî bi rê ve dibim ew, ew, ew na, ew, ew kêrî, ew kêrî, ew kêrî rêveberiya Kurdistanê nayê. Baş. Mixabin heka em Birêz, bijin, birêz Xwedêda em em derbasî mijarekî din bibin. Her kes zanî Şingal perçeyeke ji xaka Iraqê ye. Em bêjin helwesta yan jî nêzîkatiya hikûmeta Bexdayê li hemberî êrîşa çawa bû? Çima Şingal neparastin? Yani ew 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 plan plan hemû êke 2007 hatiye avakirin heta 2014 hemû pêk ve girêdayê. Yani ew dixwazin Şingal bidine Şingal bidine valakirin, ew dixwazin miletê miletê Êzdî Şingal bidine avakirin, ew stratejiyekê vê dirê de bidine avakirin. Şingal minteqe stratejiya sêçar sêçar aliya pêk ve girêda. Yani mihawirê dikin heta Şingal bidine valakirin. Nikarin Şingal bidine avakirin. Piştî 2014 ka miletê Êzdî behweriyek daye xwe û fikrek hatiye avakirin, hêzek hatiye avakirin ser fikrê ser fikrê ê Birêz Abdullah Ocalan îradek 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 hate avakirin. Ma dewleta Iraqê jî dewleta Iraqê jî çend mihawire kir, çend hêz qirê yanî Aliyê siyasî li ser vê civakê dameşandin ji 2007 yanî rojane niha ew ew şirîkê ê dewleta Tirk e rojane dewleta Tirk qiyadiyet me hedef girê. Yanî çend mihawire kir îrada miletê Êzdî tune tune nekir. Yanî saleke derbas bûyî du doy heva pênc careke dî êrîşî qeweta Asayîş a Êzîdxan kir. Êrişî miletê Êzdî kir tank û topê ê qewet ê tank û topê dubavêt ê herî mêstirit ke dewletê NATO şer de bikar tînin dijin dubavêt birêz ew tank û top dijî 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 miletê Şingal dijî Êzdiya bikar anî. Yanî hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê perçebûna a miletê Êzdî digeriye. Hikûmeta Iraqê heke ne perçebûna miletê Êzdî bigeriya hingê ew tak û top bi kar netanîn nahêlin nahêlin civaka Êzdî xwe birêve bibin. Em em weke weke îdara xweser weke Meclisa Xweser Demokratîk ya Şengalê. Em ti derfetî û ti ti derfet û îmkan nane nane ti hêz ji derve careke dî bên axa Şingal, miletê Şingal ji xwe re kar bînin. Ema îradeyek hatiye avakirin, hêzek hatiye avakirin. Çi însanêke îrada miletê Êzdî nede naskirin, nede naskirin û rêzê beramber negirê û ser masê rûnenê va miletê Êzdî piştî vê fermanê rûmî vê fermanê re derbas bûyî. Baş. Heke wisa miletê Birêz Êzdî nas Birêz nekirê, Xwedê da em ê wisa careke din vegerin ba te. Em ê careke din vegerin ba te. Birêz Ziyad em behsa helwesta hikûmeta Bexdê dikin. Gelek tişt anî ziman Birêz Xwedê da. Em bên ba te behsa helwesta hêzên pêşmerge bikin di hemberî êrîşên DAIŞ'ê li ser Şingalê. Çima Şingal neparastin, li hemberî DAIŞ'ê şer nekirin, civaka Êzîdî neparastin? Belê, Birêz Xwedê da tiştên pir girîng gotin. Yanî got ev plan ne planekî hema ji xwe re çêbû û ne hema em bêjin di çend saetan de plan hat dayîn û êrîşî Şingalê kirin. Yanî heft sala plana wê berdewam kir. Gotinek pir girîng bû û ez tevlî dibim. Şingal cihekî nabeyna hikûmeta merkezî a a Bexdayê û hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû cihekî nakok bû. Yanî wekû ew dibêjin gor destûrê menatiq mutenaze eleyha. Yanî herêmekî bêxwedî bû. Her her aliyekî digot ê min e ama di di pratîkê de bêxwedî bû. Yanî ji derveyî meseleyê parastinê heta meseleyê xizmetê yanî Şingal ne wekû cihekî Herêma Kurdistanê dihat xuyanîkirin ne jî cihekî wekû hikûmeta Iraqê hat xuyanîkirin. Yanî tim paşguhî bû, tim bêxwedî bû û cihê safîkirina nakokiye bû. Ji bo wilo jî gava DAIŞ berê xwe dayê yanî wekû nêçîrekî hêsane bû li ber. Ji ber ku yanî êzdiyê li wê derê bê îrade bûbûn, êzdiyê li wê derê nikarîbûn xwe rêxistin bikin, nikarîbûn hêzekî xwe ava bikin wekû îro heye. Yanî heger hinek silahê biçûk jî hinek mala de hebû, ew jî qedexe bû, ew jî veşartî bû, ew jî tiştekî pir biçûk bû. Ji bo meselê em bêjin parastina şexsî bû, ji ber piranî xelkên wê derê xelkên belengaz in, ji xwe re li çola kar dikirin, wek wan digotin li ser sîbaya, wek ku felah li cihekî kar dikirin ji bo xwe biparêzin ji ji derdorê. Ji bo jî ew çekana, ew çekê biçûk û sivik nikarîbûn ji ber hêzên em bêjin leşgerî, hêzên rêxistinkirî ew dikarin cebha şer bikin. Lê kesên sivîl tevlî ku dikirin jî li gundê Girzerek, li gundê Koço, li berxwedan, şehîd dan, şer sekinandin yanî ema hêzên resmî her du aliyê xwe vekişandin û Êzidî hiştin beramberî fermaneke rû bi rû li hêzekî wekû DAIŞ hêzekî ku em bêjin xwedênenas e. Yanî mafê yan jî em bêjin exlaqê şer jî pê re tune ye. Yanî hin hêz hene, hêzên resmî gava birîndarek dibe, temam yanî hêsîrekî digirin, wî dibin wî derman dikin. Bi me dît yanî li ser televîzyona û heta li hin cîha belkî bi çavê xwe jî me dît. Yanî şervanên em bêjin HPG, YJA Starê, YPG, YPJ heta êsîrên çeteyan yê wekû DAIŞ û beriya wan Cebhet Nusra hêsîr digirin, birîndarekî wan derman dikirin. Evana eksî wan. Yanî kesên ku saxlem jî destê wan de yanî bi guleyê rast rast ew dikuştin û em nexwazin yanî êşê wê bêtir bînin ziman. Lê wekû bersiv ser pirsa te ji ber ku xwediyê wê tune bûn her dogê got ku ê me yê jî terka wê dan. Yanî ev ya bûyereke ew bû. Wekû hêza pêşmerge wekû saziyekî leşgerî xwedî dîroka xwedî şehîd e em behsa wê nakin. Li gorî min raya min şexsî yanî biryara siyasî a Herêma Kurdistanê ew jî ket vê lîstoka ku Tirkiye dixwest bilîzê û ew jî heta yanî 2019 jî gava meseleyê referandomê kete pêş ji ber ku tiştekî tam em bêjin têkiliyê Bexdayê û herêmê temam in, têkiliyê herêmê û Tirkiyê temam in wekû di aliyê ticaretê, di aliyê siyasî de, di aliyê têkiliyê de ama gava helwesta Kurdî derket em bêjin ser masê Herêma Kurdistanê dixwest statuya xwe Kurdî wekû mafê hemî mileta ye bide pêş û ava bikî û nav dinyayê de wekû serxwebûna Kurdistanî Herêma Kurdistanê bide xwe kirin. Tirkiye yanî bejayî, ezman, av hemî li ber herêmê girt û nakokiyê xwe Bexdayê danîn hêlekê û bara hev rûnişt, nakokiyê xwe Tehranê danîn aliyekê û bara rûnişt. Ji bo ku karibê vê em bêjin referandomê têk bibe û giha armanca xwe jî têk bir jî yanî. Ev delîl e inu yani em bêjin biryara ku Pêşmerge jî mesela em bêjin beşek jê ne yanî wekû biryara giştî a a Herêma Kurdistanê ket vê em bêjin vê lîstokê yan vê xefkê ji ber ku me dî piştî Şingal ket bi destê DAIŞ yanî DAIŞ nema sekinî. DAIŞ hetanî Kerkûkê berê xwe dayê. Kerkûk jî gerîla peya bûn Kerkûkê. Hetanî berê xwe da yanî bêhtir ji Kerkûkê jî. Yanî heger. Gerîla beya nebûne Kerkûkê û lihevkirina Kurdî nebû wekû alî leşkerî de mumkin bû hîn bêtir jî yanî ew ê xwe armancê xwe pêk bînê hedefa Tirkiyê pêk bînê. Ê min ez tim vedigerim awa Tirkiyê ji ber dixwazê em bêjin Osmaniyeta kevin vegerînê got wîlayeta Mûsil a wê ye Mûsil jî ew zanê gorî nexşeya wê ew Kerkûk dike nav Mûsil dike nav wîlaya Heleb dike nav yanî li cem wê berî em bêjin şikestina dewleta Osmanî berî dawiya herba yani em bêjin ya duyemîn wextê ku yani sultanata Osmanî têk çû ew dixwaze piştî sed salî vegerê wê wê nexşeyê wê xerîteyê li ser erdê çi cihê wî bû dixwaze vegerê yani armancekî wî stratejî ye. Baş. Ne ku armancekî em bêjin merheliyê yan jî demkî ye armancekî Erdogan yê stratejî ye ku bigihê wê Osmaniyeta berî têkçûna Osmaniyetê. Baş e. Em carek din herin cim birêz Xwedêda. Birêz Xwedêda em behsa vekişîna her du hêzên Bexde û Pêşmerge dikin. Yekemîn hêza ku xwe gihand Şingalê û Êzîdîxan parastin gerîla bû. Ev yekaya li gor te tê çi wateyê birêz? Yani bi rastî yani ew wek tarîxek tarîxek hate nivîsan ew tarîx heta Yani heta tarîxa Êzîdiya heye ka nayê teşbîrkirin ka 52,000 leşkerî hikûmeta Iraqê li muhafiza Mûsil bû. Heke dehî heyva şeş 2014 ew jî însîhab û seqitî yanî tendîmeke kiçik tendîmeke irhabî ka êrîş kirê wisa yanî wisa çekê xwe hemû teslîm Mûsil de hemû teslîm kirin. Spayker 1700 leşkerî wan jî tesfiye kirin. Yanî ew qewet, ew silah, ew çek hemû teslîmî teslîmî mela demekî irhabî kirin. Pişt yanî yanî teqrîba pişt Mûsil seqitî yanî heyvekê êrîşî êrîşî Şingal jî tilehfir kirin û Şingal kirin. Êma 12,000 pêşmerge girêdayî Partî Demokratî Ev Şingal neparast. Wextê ev milet xapandî heke gotî Êzidî şerefa min in, Êzidî axa axa Kurdistanê Şingal axa Kurdistanê ye. Ema miletê Êzidî hate xapandin li wê li wê demê de wê galegalê de ke bijê axa Şingal axa Kurdistanê ye. Mixabin 12,000 pêşmerge bû. Wisa wisa Şingal çol hêlan ne berxwedaniyek dana ava kirin. Yanî mixabin li Mifriqê Zorava jî çend gencên me şehîdê xistin. Ew ew wan genca daxwaza silaha jî kir, a çeka jî kir got em ê berxwedaniyê bikin, em ê berxwe bidin. Hevalên me jî şehîdê xistin. Yanî piştî ke milet teslîmî DAIŞ kir, Teslîmî DAIŞ kir, milet perîşan bû. Xiyaneta wan sebeb 7000 însan bo qurbanî ke sebebê wê xiyaneta Mala Berzanî ke miletê Êzidî kirî û heta roja îro jî ew xiyanete berdewam e. Xiyanet na berdewam ba dest neda dest neda Tirka ke 2014 heta roja îro îstixbaratê xwe MITê ê MITê Tirk milet milet yanî wisa kar tînê heka pêşengê me heka mêrxasê miletê Êzidî ê berxwedanî dayne avakirin û hêzek dayne avakirin û bûne pêşengê miletê Êzidî berxwedaniyek û berxwedan 2014 heta roja îro yanî ew hêz ew berxwedan ew şexs ew qehreman xiyaneta wan careke dî qebûl nakin ser vê axê. Yanî planê siyasî qirêj didine meşandin, divên îrada miletê Êzidî bidine betalkirin. Heke wisa wisa bidine betalkirin yanî 2014 û vir de Şingal Şingal bûye rewşeke dîtir. Tiştek yanî heke em bîjin rewşeke nû hatiye li Şingal tê avakirin. Heke miletê Êzidî îradeke xwe îradeke xwe qebûl kiriye daye avakirin. Heke çend tank û top, çend siyaseta qirêj li ser bitine meşandin, axa xwe ve girêdayî girêdayî nas. Ne weke 2014 derek hedef hate girtin yanî terka axa xwe bidin, axa xwe bihêlin. Çend çend êrîş bên, çend çend planên siyasî ser Şingal bidin meşandin, miletê Şingal xurttir dibe û bi tir li ber xwe da. Yanî em ê êna wê sisê heşt 2014. Em weka yanî rojeka rojeka rastî rojeka reş ka tarîxê de ney teşbîrkirin. Heka şagirtiyê şagirtiyê Serok Apo tedexrî Şingal nebûbana û biryar nedabana gotin em Şingal bernadin. Rastî Şingal Şingal wê zehmetiyê re derbas ba. Miletê Êzdî yanî wisa planekî siyasî ser miletê Êzdî danbûne weşandin heka miletê Êzdî careke dîl axa Şingal venegerê. Yanî wisa tifaqî çêkiribûn. Yanî piştî 12 sal, 12 swar heka tedexil bûn xwe gihandina çayê Şingalê. Wek îradeka milet jî hate avakirin, hêzek hate avakirin, qewetek hate avakirin. Wan jî miletê ke li serê wî çayê jî wan jî sozek da madem wek qewet çêbû, wek hêz çêbû. Yanî hingê nav navê ke em bijin navê YCSTARê, navê PKKê, navê YPKê yanî wisa navek xwe ya dûka yanî qeweteka qeweteka ke em bijin dewleteke NATO wisa wisa îrada hate avakirin û milet bi diyara xwe da heta çayê Şingalê danewin. Yanî hingê wî demê jî ez jî çardeh heyva çardeh heyva heşt vegeriyam em ketine nêv kar û nêv kar û xebat de me kar û xebatek wek gor qeweta xwe da meşandin hingê hingê 1500 alî biryara xwe dabûn heke çayê Şingalê danewin ew hemû wê dirûfê zehmet zor û zehmetê wê wê muhasira ke derberê me hemû dorpêç bûyî hemû bûye DAIŞ dîsa miletê Rojava miletê Rojava wisa harîkarî wisa mewad wisa Baş. Em tên ser wê mijarê birêz Xwedê da. Em tên em tên li ser wê mijarê. Em ê careke din li te vegerin. Em vê pirsê ji birêz ziyad dikin. Birêz Xwedê da me behsa derbasbûna gerîleyan kir. Li vir li aliyê Rojava jî birêz ziyad korîdorên mirovî hatin vekirin da ku xelk derbasî aliyên Rojava bibin. Yanî tu vê yekê çawa şîrove dike? Rola Yekîniyên Parastina Gel YPK û YPJ di wê demê de çawa bû? Ez behwerim tu bi xwe yek ji wan kesê ku şahidê wê bûyerê bû. Belê rastî gava em behsa wan kêlîka dikin yanî mirov heyecan dibe ji ber yanî hemê hest tevlî hev dibin yanî hestên acizî hestên em bêjin yê mirov xemgînî hestên kêliyê serkeftinê hestên yanî hêz girtinê hemî tevlî hev dibûn di wan kêlîka de ji ber rewşekî rêveberiya xwe ser tenê emrê wê çend meh bûn hêzên YPG û YPJ tenê belkî du sal bûn yanî kêm zêde wekû şerên derdorê wan hîn çeteyan herêm tam rizgar nebûye û û yanî derdorê em bêjin tenê herêma Cezîrê çeteyan hemî girtibû lê gava helwestek yanî şervantî rast exlaqê şervantiyê bi kesekî re hebe biryar di deqeyan de tê girtin. Di deqeyan de biryar tê girtin çawa yanî grûpên em bêjin HPG Yêja Starê çend deqeyan de biryar hatin girtin biryarên em bêjin ji astên herî jor ji rêxistinê hatin girtin gê axa Şingalê biparêzin her wiha Rojava hem ser asta em bêjin rêveberiya xwe ser sen ser asta yani kesên leşger yani fermandarên YPG û YPJ got berê xwe bidin Şingalê bêyî ku yanî hesab bikin ji ji şehadetê re ji zehmetiyê re ji rewşa rê re ji ber em di herêma Cezayê re yanî rê hate vekirin herêmek em bêjin ji xwe sê tebaxî yanî rojên herî germ in di salê de jî hem riyên wê axa wê toza wê yê ku merov bi sedan erebe çû lê ema berî ku erebe herin yanî çend şervanên YPG yê ku jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin hetanî xwe gihandin qontara çiyê destpêka çiyê em bêjin destpêka geliyê Kersê yê ku em bêjin piştî Sinûnê yanî berê xwe digê destpêka çiyê ji ber milet yanî gihabû em bêjin çiyayê dawiya çiya Şingalê ku karîbû derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Rastî ew kêlîk wek te got em em şahidê wê bûn yanî hemî hestên hama anî ziman tevlî hev dibûn. Got me karîbû em zarokekî xelas bikin, jinekî xelas bikin, dayîkî xelas bikin. Di wê rewşê de em avekî bidin wan, nanekî bidin wan. Em yanî wekû serkeftinekî mezin me pêk anî. Bi hezaran jî me derbas kirin. Taban hemî miletê Rojava bê em bi cudayî bê em bêjin ewelek netewek em rastî bêjin bê cudayî em wekû Êzîdî em deyndarê wî hestî ne. Deyndarê hestê gelê Rojava ne hetanî Êzîdatî heye. Ji ber me bi çavê xwe dît çawa her kes ji mala xwe wekû ne mala wî ye yanî. Tiştên mala xwe heger nan bê, heger av bê, heger dukanek bê, heger erebeyek bê, hemû tişt pêşkêş kirin ji bonî wan kesa. Ew kes digihan Rojava yanî ji ber em bêjin kêlîkinî zehmet bûn. Hinek derbasî Başûrê Kurdistanê dibûn, hinek li kampa Newrozê ya ku nû dihat avakirin di wan kêliya de, hinek li herêma me yê Terbespiyê Gundewarê yê Gozêlê hebûn bi cî dibûn. Car carna malbatek dihat sê beşa bela dibû. Yanî jinek derbasî Başûr bûye bi hineka re. Keçek gihaye mal aliyê em bêjin gundewarên Tirbespiyê. Malbat digihaye kampa a Newroz. Yanî bi rêya têkiliya û bi rêya em bêjin tekmîlê ku bigihîn hev her rojane û bi saeta jî heta me karîbû em malbatekê li cihekî kom bikin. Ji ew kêlîk bi rastî belkî em çend deqa behsa wê bikin lê ema her her bûyerek ji wan tu dikarî ji bo wê bi saetan behs bikê. Te karîbû bi sedan rûpelan binivîsî rastî. Ji ber tiştekî ji bo me xerîb bû, tiştekî nû bû, me jiyan nekiribû. Ji bo wilo jî mirov yanî hestê xwe zehmet e bîne ziman di çend gotinan de. Lê ama fedekariya hatî kirin hem leşgerî hem em bêjin aliyê rêveberiya xweser hem fedekariya milet tiştekî nayê ji bîr kirin. Baş. Birêz Xwedêda careke din bên ban te piştî rizgarkirina Şingalê û têkçûna DAIŞ'ê heta niha jî gelê Êzîdî bi giştî venegeriyaye Şingalê. Ez nas bikim êstengiyên astengiyên li pêşiya vegerê çi ne? Rola PDK'ê di vê di vê yekê de çi ye birêz? Belê. Birêz Xwedê da te dengê min girt. Belê min dengê te girt. Rastî astengê dika Astengê dike milet venagerê nazivirê ser cî warê xwe û cî war Şingal venagerê yanî asteng ê Partî Demokratî ya. Partî Demokratî yanî ka vî miletî ji xwe re bi kar tînê ka weka 2003 heta 2014 hemû milet hemû ji xwe re gor derfet û îmkanê xwe ji xwe re bi kar danî. Piştî fermanê jî ji 2014 heta roja îro jî Dîsa wî miletî ji xwe re bi kar tîne nahêlê miletê milet vegerê. Yanî mînak nuha ka vê heyva heyva heft yanî wisa minademê minademê temam kiribû ka 200 aîle vegerê 200 aîle vegeriya Şingalê nehêla ji wî 200 wî 200 aîlî heşt aîle vegeriyane tinê yanî sed û 182 mal sed û 192 mal refd kirin nahêle yanî astenga here mêstir Partî Demokratiya nahêle miletê Êzîdî cî warê xwe vegeriyê yanî ji xwe re wextê întîxaba bi kar tînê minademê dolî kar û xebat li Kurdistanê dine maşandên yanî ser navê ser navê Êzîdiya çi Ewropa çi Amerîka çi yanî her derî her derî miraceê dike wek jê penaber li ba min in. Muxeymat li ba min heye yanî ew jî wek îstîfadê ji miletê Êzidî dike û ruxmî wêkê jî ka îradeke hatiye avakirin dijî Partî Demokratîk ka careke dîn vê dirê venegerê ew wî miletî wî miletî perwerde dike milet milet rêk û pêk dike heke wî miletî dijî Meclisa Xweser Demokratîk a Şingalê heke tiştekî wisa bide avakirin dijî me dertîne. Me dengê xwe gihande wan, em em wê meclisa ke dijînê meclis li ala aka meclisa ruhanî ke miletê Êzdî ve girêdayî ê ke ne ser axa Şingalê bê ne Şingalê de bê em ti car qebûl nakin. Ne Kurdistan em qebûl dikin meclisekê bidine avakirin heke ne ser axa Şingal bê ew ti cara nayne qebûl. Yanî astank ji wê rojê 2014 heta roja îro ruxmî fermanê jî ferman sebeb jî û nevegera milet jî astanga ke milet venagerê ser cîwarê xwe. Partî Demokratî ye. Partî Demokratî nahêlê tiştekî Şingal de. Partî Demokratî wextê ke weda aram bû ke miletê Şingal berê xwe da Şingalê destekê da dewleta Tirk cihekî hedef digirê, xortekî hedef digirê, pêşengekî hedef digirê careke dî careke dî milet venagerê. Yanî ew muhawirê dike ew planekî dide meşandin planekî dide meşandin heke miletê Êzdî Şingalê ji bîra bibin. Mixabin heke nuha em bîjin 2014 heta roja îro 170 000 zarokî Êzîdî ji dayî bûye. Yanî ew 170 000 xeteriyeke ser ser wî 170 hezarî heye. Niha kêr tê hêjmar giştiye 200 hezarî. 200 hezar însanî jî. Niha pirsê ji wan însana bikin ka bijin hûn ji kê dirê ne bijin nizanim ji kampay ne. Yanî ev xeteriya here mêstir e heka wisa heka zarok bêne helandin heka milet bête helandin heka derbasî deh sal deh sala bin. Li çadira de, li germê de, zehmetê de yanî têne şewitandin jî nahêlin yanî wisa seytere ser hikûmeta Iraqê kiriye, seytere ser minadema kiriye ke nahêlê nahêlê miletê Şingal axa Şingal vegerî. Em dengê xwe digihîne wî miletî, milet şiyar bibê. Milet şiyar bê însanê ke carekî xiyanet li me kir nabê te nabê te dost. Yanî wê dîm xiyanetê bike. Yanî ka ew Ew sebeb, ew sebeb hezarê, hezarê însana, hezarê însana çadira de, çadira de şewitîne, wan xeyma de şewitîne. Ew sebeb hezarê însana bûne penaberê bi dinyayê ketîne. Yanî heta, heta roja, heta roja îro 100,000 xortî ma, 100,000 xortî ma ji 2014 heta roja îro 100,000 xortî ma çûye penaber derketiye bi dinyayê ketiye. Yanî ew helandin, ew Helandina civakê digerî heta wisa pêjî min got, min got wisa sîstema dabûna avakirin şingal bidina şingal bi şingal bidina valakirin yanî ew wî bernamejê de berî 2014 2014 bi sîstemê dijî miletê Êzdî dayna avakirin wî sîstemî herî dina meşandin yanî mihawirê dikin. Yanî ew ew çi derfet û îmkanê xwe dine şolandin heke wisa şingal bidine avakirin miletê Êzidî perçe bû. Baş e birêz. Birêz Ziyad birêz xwedê da behsa planên berdewam li ser civaka Êzidî dike, behsa hedef û êrîşên domdar dike. Yanî di nava neh salan de statoyeke civaka Êzidî hatiye avakirin lê ev stato her tim rastî gefan tên, rastî êrîşan tên. Armancên van êrîşan çi ye? Çima dixwazin vê statuya ku hatiye avakirin hilwişînin birêz? Ne ji xwe armanca wan ê sereke şikest yanî qirkirina gelê Êzdî şikest. Beramberî vê şikestinê hêz çêbû. Yanî hem hêza leşkerî çêbû û hêza siyasî çêbû û hêza rêxistinî çêbû. Yanî heger wan berê şerê Êzdiya dikir ji bo nîngê Êzdiya têk bibin wekû wekû netew Êzdî bêhtir bi netewa xwe ve hatin girêdan. Heger dixwazin Êzdiya rakirin wekû stato Êzdiye statoya xwe ava kir. Yanî heger em bêjin milê eşairî li Şingalê pêş bû, eşairî ke wilo sivîl bû. Ama îro tiştekî leşgerî çêbû û çi hêza siyasî û îdarî ku hebe ku leşgerê wê nebin nikarê xwe biparêze. Gava Êzdiya hêza xwe ava kir, bûn yê xwe, bûn şervanên xwe, bûn hêza xwe parastina Şingalê tam û bin de jî em bêjin a Êzidxanê bi giştî yanî ji ber hêzekî Êzdiya li ku derê hebe, Êzdiyek ku derê hebe mecbûr e parastina wê bike. Heger manewî bê heger dîrek rasta rast bê. Ji bo wilo jî ew dibînin ev avakirin yanî encamên şerê wan li wan em bêjin vegeriyan. Li wan ne wek wan em bêjin hêvî dikirin yan jî wan jê re plan danîbû. Cudayî wê yan jî terzî wê eksî wê derketin encam. Ji bila Êzidî bêtir xwe veşêrin yan bêtir xwe ji ola xwe dûr bikin, netewa xwe dûr bikin. Cudayî wê, bileksî wê, terzî wê Êzidî bêtir hatin girêdan bi axa xwe ve. Ji bedila heger deh kesî em Êzidî li nava em bêjin hêzek leşgerî hebûn, bi sedan, bi hezaran xortê Êzidî tevlî YBŞ'ê bûn. Cara yekê ye ku keçek Êzidî silahekî hildigirê bi navê em bêjin YJŞ yan Yekîneyên Jinên Şingalê yan ji beriya wê YPJ Şingal yanî gava li hemleyên Reqayê bi em bêjin wekû paytexta dewleta xîlafetê hemleyê wê hebûn, tunekirina DAIŞ'ê hebûn gava ala wan Yanî me dît yanî wekû şahidê em bêjin bi çavê xwe me dît ala YBŞ'ê û YJŞ'ê hildaye li nava Reqayê yanî tolhildana wan jinên ku em bêjin DAIŞ'ê birîn em zanin ku pêşerojek heye. Yanî mirov dihisê tiştekî ji bo cîlê nû. Ji bo van zarokên niha birêz got yanî li kampa dibêjin em ne em nizanin em ji kampa ne. Ev ya yanî tiştekî pir xeter e. Gava ew zarok nizanibê Çawa ê ku destê DAIŞ de çar pênc salan mabûn û hat rizgarkirin li Dêrezorê, li Hecîn, li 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 Reqayê, li Minbicê gava nizanîbûn Kurdî biaxivin, gava nizanîbûn Êzidî ne yan ne Êzidî ne, tenê malbatê wan ew ew nas dikirin yan jî kesê ji wan meztir ku ev zarokê Êzidî ye ne, wê demê de xeteriya wan wek hev a. Yanî ew zarokên destê DAIŞê de, zarokên di kampa de di eynî xeteriyê jiyan dikin. Belkî ev xeteriyekî wilo bi rasterast û bi sîleh bû, ema ev xeteriyekî helandinê ye. Yanî ku însan cihê xwe nas neke, koka xwe nas neke, yanî koka xwe ji bîr re bike, tamam ez êzdî me mesela ez ji kampê me. Ev ya rastî xeteriyekî pir zehmet e. Belkî li wê derê em bêjin hezar zarok çûbû, 3000 jin çûbûn, 2000 mêr çûbûn, ema li vê derê bi sed hezaran wê herin. Yanî 170,000 zarok heger îro cî û warê xwe ji bîr re bike, koka xwe ji bîr re bike, yanî gerekî em em li ser kar bikin. Demekî xeteriyek cidî heye ku helandinek hebe. Heger helandinekî bi şer neçû serî, helandinekî wilo hêdî hêdî bi planên. Helandinê herin serî wî çaxî civaka Êzidî rastî jî ber xeteriyekê ye. Belkî li gorî min xeteriya wê ji ya leşgerî xerabtir bê. Ji ber leşgerî tu zanî şervanê te hene, şervanê em bêjin leşgerê wan hene, çeteyên wan hene, tu şerê xwe bikî yan tê bi ser kevî yan tu şehîd bikevî. Baş. Lê di vir de yanî helandinekî wilo hêda hêda xeteriya wê li gorî min mestir e. Baş e. Birêz Xwedêda ez pirsa xwe ya dawî ji te bikim dema me zêde nemaye. Ji bo komkujiyan Şingalê belkî Zêdetirî deh welatan jî weke jinosayd nas kirine. Di nerîna te de tenê ev yekaya têrê dike û ji bo naskirina Rêveberiya Xweser a Şingalê pêwîstî bi çi heye? Pêwîstiya Rêveberiya Xweser Tifaqa Miletê Êzdî, Miletê Êzdî aliyê siyasî tifaqa xwe bidine avakirin ser axa Şingal. Wextê Wextê Şingal aliyê siyasî bayek rûniştên tifaqa xwe dana avakirin, helwestê xwe beramberî dewletê dana xweyakirin wê ê da qebûlkirin. Yanî ke yanî ke em bîjin cenosayd dana qebûlkirin bes ke heke galagaleke erebî heye dibêje hibrin ala hibrin ala weraq. Yanî însan însanê ka hêz nebê, qewetê wî nebê nayte qebûlkirin. Yanî wê çiro conosayd wê qebûl kirin wê îhtirafê wê îhtirafê aliyê Şingalê kin. Şingal divê îrade bête avakirin, hêz bête avakirin, berxwedanî hebê. Berxwedanî hebê. Yanî heke wextê wextê ka Sala a 22 du duê heyva pênc wextê dewleta Iraqê êrîşî qewetê asayîşê kir hingê heka îrada miletê Êzdî neba, hêza wî neba, miletê Êzdî wê wê tune kiribana, wê careke dî miletê Êzdî wê yanî çê divê Başûrê Kurdistan jî careke dî ji wê dirê berê xwe dabana Ewropa, ê divê dirê jî wê berê xwe dabana Başûrê Kurdistan. Yanî hingê jî dewletê dewlet hebûn. Dewlet hebûn karîn dengê xwe li dewleta Iraqê bikin bêjin ev milet bin fermanê re derbas bû 2014 ji we re nayê qebûlkirin. Yanî beramberî dinyayê hemû êrîşî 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 Şingalê dikin, êrîşî miletê Şingalê dikin. Miletê Şingal heke hêza xwe nede avakirin, qeweta xwe nede avakirin ji miletê xwe, ji xortê xwe, ji qîzê xwe Bi xweriya me yanî ka bijê cenosayd bide qebûlkirin ka cenosayd wê kengê cenosayd wê kengê bide qebûlkirin wê kengê pêk bê. Yanî mixabin fermana ka bi ser Ermen re derbas bû ya be sed û sed û çend sal derbas bûne nû îtiraf pê kirîne nû îtiraf pê kirîne. Baş. Yanî însanê ka îrada wî nebê, hêza wî nebê, qeweta wî nebê cenosayd jî her cenosayd wê wê çilo be. Nuha îro Yanî heke conosayd bide qebûlkirin divê Iraq berî hemû Iraq îtirafê bi conosayd bike. Wextê ke conosayd da qebûlkirin yêka Baş e ji xwe dema me zêde nemabû tîkelî jî birêz re qut bû em pirsa xwe ya dawî ji te bikin tenê çend deqê me mane birêz Siyad yanî ji bo ku pêşî li fermaneke nû were girtin ku bi serê Êzîdiyan de careke din neyê pêwîstî bi çi heye? Sîstema xwerêvebirinê çi qasî dikare pêşî li ber fermaneke nû bigire birêz? Belê rastî ez xwazim hinekî li ser bersiva birêz bidim yanî wekû berdewamiyekî ser wekû têbîniyekî eger derfet hebe piştre ez vegerim pirsa te jî. Yanî bi rastî meseleyê qebûlkirina cînosayd ji nav çend dewletan wek te got qebûl kiriye. Yanî ez Nexwazim bêjim tiştekî bê yanî ancam ya tiştekî ne baş e na lê ema rastî jî li ser erdê wekû pratîk tiştekî nake yanî wekî got hibir ala wereq ez tevlî dibim vê gotinê ji ber saziyên navnetewî yan jî dewletên desthilatdar yan jî dewletên xwedî bandor li ser biryara cîhanê bi rastî piştî sed salî ji em bêjin meczerên sêfo yan jî fermanên ermeniya û suryaniya ser dewleta Osmanî heta niha jî nûka hinek jê pê îtîraf dikin. Lê ema ser erdê çi bandora wê heye? Yani îro Tirkiye yani ji ber ku sîstem yek e Osmaniyeta em bêjin berî sed salî eynî îro eynî fikre eynî felsefe ye. Îro heger Tirkiye NATO nexwaze wê ji destê xwe berdê Rûsya di aliyekî de yanî em bêjin bi heme hêza xwe xwe bi Tirkiyeyê ve dike. Heta îro Swêd û nizanim Finlanda derbasî NATO bibin razîkirina Tirkiyeyê dixwazin. Fa ew cenosayd yan jî ew fermanên û ew îbadeyên ku hinek parleman dikin dengdanê piştî sed salî nû qebûl dikin lê li ser erdê Tirkiyeyê bêtir bi qîmet dibe û çaxî yanî cenosayd û fermana 2014 hewce nake civîn bi wê çêbin hewce nake yanî kombûn çêbin dengdan were çêkirin yanî fermaneke fermaneke li ber çava ye îro tu were gelekî ser axa xwe li ser milk û malê xwe tu were wî tu ne bike tu qir bike cenosayd e yanî tiştekî jê re em bêjin tehlîl û dîplomasiyet û û parlamenter û dengdan ez gorî nirîna xwe şexsî dibêjim gava tu bikê wê astê te qîmetê wê cenosaydê nahêlê. Gerek tiştê wilo tu rasta rast di roja xwe de em bêjin geliyên destpêkê de tu wekû cenosayd bînê ziman û kesên ku pê rabûyne jî tu wana yanî tu şerê wan bikê tu wan ceza bikê tu bingeha wê hilweşînê kesên ku piştgiriya wê dikirin kesên rê jê re vekirin çeta derbas kirin gerekî tu wana ceza bikê. Fe piştî deh sala û neh sala tu nûka yani wekû Memleka Mutehîde zan berî du roja nûka qebûl kir wekû cenosayd Memleka Mutehîde kesê yekemîn e ku ferman êzdiya yanî pêk tînin wekû heger gotin rast bê. Ji bo pirsa te dawî meselê em çawa rê bigirin? Baş e, kurtahî birêz. Yani em êzidî em rê bigirin gerek em xwe ji em bêjin pirsgirêyek yanî qediya Kurdî cuda nekin. Ji ber zimanê me yek e, netewa me yek e. Em tim û daîm Êzidî du du qat bar dikişînê, du qat ciza dibînê. Carekê ji bo netewa xwe ya Kurd, carekê ji bo ola xwe ya ne misilman. Bi rastî ev na Êzidî tim du qat bar dideynin, du qat zehmetiyê dibînin. Ji bo em rê bigirin, gerekî em em xwe bikin yek wekû Êzidî wekû Kurd bi giştî. Êzidî yek bin, Kurd jî wê yek bin. Kurd yek bin, Êzidî jî wê yek bin. Meseleyê Kurdî em bidin pêş gerekî em yanî ola nekin nekin orte. Kurd Kurd e. Çareserî yek e tu bibe ê xwe. Em nima bin êzingê xelkê ku alem me bişewtînê xwe li ber germ bikê û em bibin cihê safîkirina hesabatê dewletên mezin. Kengî me xwe kir ê xwe, me ji bo xwe kar kir, ji bo ola xwe kar kir û netewa xwe kar kir bawer bikê wê xelk mecbûr e ji me hesaba bikê. Zanê ku em destek in, em milek in, Em helwestekin wî çaxî em ê karibin rê li pêşiya fermana jî bigirin, pêşiya êrîşa jî bigirin, pê tiştên jê mestir jî bigirin. Wê pêşeroj a me bê. Baş. Gelek spas ji bo mêvandariya te. Spas ji bo we jî, ji bo hemî temaşevanan. Belê. Birêz Ziyad Rustem endamê Mala Êzîdiyan yê Herêma Cezîrê her wiha Xwedêda Ilyas hevserokê desteya Rêveber a Şingalê mêvanê me bûn. Careke din em spas dikin ku we dema xwe ji bo me qetand. Belê temaşevanê me li vir jî bernameya me bi dayî bû. Mijarê me jî nehemîn salvegera fermana 73 a Şingalê ya li ser gelê Êzîdî bû. Temaşevanê me li vir jî em xatirê xwe ji we dixwazin û bimînin di xweşiyê de.